Erkeke qurs û mezin da ser şanê xwe di qunaxek pir hestiyar go tê de kurdiyayetî qedexe bû bi ziman û huner û ragihandin. Di serkewtina tîrora rijema Sûrî de dijî civata kurdî bi giştî, Koma Armanc şoreşa xwe ya hunerî û aştiyane beramberî van kiryana li dar xist û bi rengê alê xwe berda şanowa hebûnê û dengê wê li ezmanê Efrînê û Helebê bela bû li gel cejnên Newrozê û aheng û fîstîval û gelek çalakiyên din. Koma Armanc bi dîlan û şano û stran bi hesanî derbasî hemû malan bûn û awaz û stranên wan bela bûn li ser zimana û bûne dermanê dilê evîndara, şoreşvana û azadîxwazan. Keda Koma Armanc di parastina folklorê kurdî û nemaze li herêma Efrînê nayê jibîrkirin û hêja ye em bînin ziman ku bi keda wan yekem car hunermendê navdar Mihemed Şêxo derbasî xaka Efrînê bû û beşdar bû li Newroza Deşta Kitxê. Koma Armanc û bi sedema rewşa Rojava karê xwe di parastina resen û folklorê kurdî li Başûrê Kurdistan berdewam dike û bi soz e ku wê bimîne ayina zelal ji bo folklorê kurdî nemaze ê herêma Efrînê. Mêvanên hêja anha me we bispêrin endamên Koma Armanc û çend dîlan. Gelek spas ji bo Korma Armanc ji ber ku em vegerandin himêza dayika Dilovan Efrîn û bi bîranînek xemgînî di hundirê me de peyda kir. Û hêja ye em razgirtinê li wan bigirin û diyariyek me heye ji bo rêveberê Koma Armanc Munîr Koçer.